Mehmet Göktaş, Doğru Haber. İslamparêzên evîndarên Kemalizmê û helwesta esîla Hüdaparê. Hûn dixwazin em bibêjin İslamparêz, dixwazin em bibêjin İslama siyasî, dixwazin jî bibêjin mensûbê Hereketa İslamî. Mîsala herî eşkere ya vanan derketina li hember rejima mewcûd ya herî rast redkirina wana îdeolojiya Kemalîst tiştên ewil tên hişê meriv ev bû. Ev taybetmendî sebeba hebûna wan bû. Heqdar bûn a herî rast ev bû. Çimkî Kemalizm dînek bû, bi darê zorê sepandibûn ser vî milletî û dixwestin ku bibe dînê fermî yê vî welatî. Ji vêya muhîmtir jî ev dînê ku wek Kemalizm tê binavkirin, dixwestin ji Îslamê re bibe alternatîv. Taybetiya herî eşkere ya Kemalizmê jî herbawiya bi Îslamê re bû. Dema ku tê gotin Kemalizm, tiştê ku ewil tê bîra meriv herbawiya li dijî Îslam û Mislimanan e. Îro tu tiştek ji vê xusûsiyeta xwe ji dest nedaye û direya xwe de dimeşe. Ger vêyekê neke ew ê xwe înkar bike. Ji ber Misliman vê rastiyê dizanin hereket û hemû xebatên bi niyeta hişyarbûna İslamî ve jîna İslamî ji nûv de Îslam derketine holê wesfê wanê ewil redkirina Kemalizmê bûye. Çi qas nivîskar, mütefekkir û rûspiyên ku dibin siya vê xebatê de cîgirtine hebin, maddeya ewil a nasnameya wan redkirina îdeolojiya Kemalîst e. Di rewşek wiha de kesên ku di îmtîhana pere û pîrekan de man, ew kesên ku textê ku li ser rûniştine bi wan pir xweş tê, bi kurtasî van Mislimanên ku bûnin dinya perest, bi carekî de bûn evîndarên Kemalizmê keşif kirin û bûn serpêlên Kemalizmê. Ê ku piştre hatine, ji êberê xerabtir bûne. Wexta van hemû tiştan diqewimîn carekî din em bûne şahidê helwesta esîliya Hüdaparê. Di Kongreya Hüdaparê de salon bi wê new resmên kesên mîna Şêx Saîdê Palewî, Atif Xoceyê İskilibî, Bedî'üzzeman Saîdê Nûrsî, Mihemed Akif Ersoy ku berê bi fiîlî li hember Kemalizmê sekinî bûn û berxwe dabûn hatibû xemilandin. Bi tenê resmên wan nehatibûn danîn, her wiha xatirayên wan jî hatibû bibîranîn û dabûn zanîn ku rêya wan kesan ya wan e jî. Ne bi tenê di kongreyê de, di her cî û demên lazim de ev tişt danîn ziman. Di salona kongreyê de tiştekî din jî hebû. Resim û xatirayê şehîdê Muazzez Elî Şükrî bek jî hebû ku niha li Trabzonê medfûn e û yek ji qurbaniyên ewilê Kemalizmê ye. Ya rast resim û xatirayên şehîdên ümmetê tevî li wir hebûn. Salonê rengê ümmetê tevî di nav xwe de dihewand û bi hemanawayî hemû derdên wê jî. Ji alîkî ve jî wexta meriv lê dinê re dibêje qey Kongreya Hamasê bû, Kongreya hemû mazlûman bû. Dîtina vê helwesta esîla Hüdaparê ku ji teref gelek kesan ve dihat temaşekirin jî kêfxweşiyekî din e. Ez carekî din dibêjim, Hüdapar nehew Hüdapar e, jê gelek mestir e. Bi silav û duayan.